Helbestvan û zimanna Saadil Umar Seyfeddîn li bajarê Dêrikê Kurdistana Sûriye û di malbateka Niştîman Perwerda sala 1905 ji dayîk bûye. Yek ji nivîskar û rewşenbîrên Kurdiyê Pênûs Jêhatî ku di destpêka ciwaniya xwe de tevlî rêzên tevgera Kurdî bi berevaniyê di berdoza milet û xaka xwe de bûye. Herwiha giringiyeke mezin daye zimanê Kurdî di demê ku fişar li ser dihatin kirin ji aliyê rejêma desthilatdar ve. Ta bûye yek ji wan kesê çalak duwarê zimanê Kurdî de. Xwendina xwe ya seretayî amadeyî û navîn li bajarê Dêrikê qedandiye û xwendina bilind li zanîngeha Helebê di beşê zimanê Erebî de kiriye. Helbestvan Adil Umar di temenê 20 salî de dest bi nivîsanina helbestê bi her du zimanê Erebî û Kurdî bi awayekî behremend kir. Wê behremendiyê hişt ku hunermendên nemir Mihemed Şêx û daxwaza çend helbestekê ji helbestên wî bike da bike stiran û bi dengê xwe bêje û destpêk bi helbesta Azad Şêrîn bû ku nemir Şêxo bi awaz û dengê xwe stirand miletê Kurd gelekî ji wê stiranê hez kir. Di 27 Adara 2019 çapa yekem ji dîwana wî ya ku ji 24 helbestan pêk tê li bajarê Kassel yê Almanyayê bi navê Azad Şêrîn hat çapkirin. Herwiha çend berhemên wî din hene ku biryara di demê bên de werine çapkirin. Bi helbestên xwe yê corbecor behsa xak milet şehîd azadî û rêberên Kurda yê dîrokî mîna Qadî Mihemed Barzanî û Hefîd û Şêx Seîd dike. Helbestvan Adil Umar di dema niha de li kampa Domîz ya penaberên Rojavayê Kurdistanê li bajarê Duhokê dimîne û ji ber rewşa wî ya tendurustî ku tûşî nexweşiyeke giran bûye me nikarîbû ji nêzik ve hevdîtinekê li gel bikin. Nêçîrvan Hacî